Ev gundê Girê Êş e. Girê Êş teqrîben bêjim na sala 1913 de ava bûye. Navê Girê Êş ji ku hatiye? Navê Girê Êş newalek di bareşî wê na de hebû, ava wê diherikî, teyrik û tilûra a gijê vexwara diket tayê û dimir. Navê wê na kirin Girê Êş ji wê ji wê navî, ji wê dîroka wê ji wê hatiye. Girê Êş, bareşî Girê Êş yanî şerqî Girê Êş bi erebî û bareşî wê na em dibêjin Girê Êş gundê Miêrîkê yî gundê Gabara yî. Di Miêrîk in, Miêrîka Sîno heyî, Miêrîka Hecî Hesen heyî, gundê Gabara ne. Bakurî wê na dikeve Girê Fêris. Girê Fêris jî ew jî Gabara jî tê hene gund muşekkel in û tabi'ê evaya di mentiqa Amûdê de ye, Amûdê. Orta Amûdê û Girê Êş 17 kîlometre. Ba xerbiyê na tên gundê Girhesar û Soxana evana ne gundê Gabaran e, evana gundê Ecwaran e, cîran in. Qubleyê Girê Êş qubleyê wê na tê Selmên û tê Çaxir. Çaxirbazar, Çaxirbazar gundekî kevn e, dîroka wê gelkî kevn e. Ewaya bazirganî ji alî Şingalê dihatin û li wê dekê datanîn. Cê bazarê bû, cê kirîn û firotinê bû, jê re digotin Çaxirbazar.